لآمد و باجارên Kurdan daxuyanî an xwe pêşandan ji ber rewşa awarte qedexeye. Piştî şerê Efrînê ev qedexe girantir bû. Ji ber vê yekê, bertekniha bi daxuyaniyên sînorkirî dimîne. Partiyên Kurd li navendên partiya xwe bi daxuyaniyan şerê Efrînê şermezar dikin. Wan êrişên red dikin û dizanin ku ev êriş tenê ne li hemberê Efrîn an jî Kurdan e, li hember tevahiyê Kurdan e. HDP, Hareketa Azadî, ÖSP û DBP li navenda Hareketa Azadiyê daxuyaniyekdan û anî ziman ku ev êriş li ser hemî destkeftiyên Kurdan pêk tê. Ew şerekî li hemberê destkeftiya gelê Kurd û daxwazê Kurd li herêmê nebin xwedî statûyek. Beşdarên daxuyaniyên hizrê xwe ji bo dengê Amerîkayê wiha anîn ziman. Tatik nego ji Efrînê tehdît têne de weya saldırî têne de vê êrişa hanat yani. Maleke Kurda çêdibe ber çêbûnê ve çê tehemsiziya vêna nake ji bo wê awayê vêna dike hincet û êrişa ser Efrînê dike em vê êrişa şermezar dikin ev ne rast e. İranê li Kerkûkê çawa pêşiya serxebûna Kurdistanê got ez nebirim serxebûna Kurdistanê başûr ê biheriqe Kurdistana Rojhilat. Türkiye ji divê ke ez pêşiya Efrînê Kurdistana Rojava negirim tesîra wê li Kurdistana bakur bûye. Bûna wê bê heq, bê hiqûq, bê sebeb hêrişa ser Efrînê dike. Efrîn gelê Efrînê qet dijî devleta Türkiye yan devleteke din ne. Li Sendikaya Mamosteyan jî karmend li dijî şerê Efrînê daxuyanî dan û helwesta dewletên dinyayê şermezar kirin ku ji ber şerê Efrînê bêdeng dimînin. Benimsenen savaş politikaları nedeniyle peş peşe yaşanan saldırılar, Devleta Türk iktidara AKP dihondir da jî bi Kurdara şer dike, li derva jî bi Kurdara şer dike. Em viya tiştekî rast nabînin, viya dibe em bêjin sebebê xwîn û rijandinê, sebebê qetîamê, sebebê ku Kurd û Türk bibin neyarê hev bi sala ji hev re neyariyê bikin. Amerîka jî dikar bû müdaxele bike, Rûsya jî dikar bû müdaxele bike. Ew jî li şerqa navîn siyaset dikin, müdaxele orta doğiyê dikin. Lê li hember êrîşa Efrînê ti bertekekî wanê ciddî, ti bertekekî wanê ku vî xwînê bidin sekinandin nehat nîşandan. Birine gel her kidiçe daha zede dibe. Zatî Rojava Suriye 5 sale dinav bandora şer daye û gelê Efrînê şer naxwaze. Cihalî politik û siyasî dikarin bir pirsgirka Kurd çareser bikin. Yani ji vî şunda, ji vî îro şunda gere ders ji vî şerê berdin û destê dostî û aşitiyê dirêjkin. Hêjayê bîrxistneya ku Wezareta Karê Navxweya Tirkiyê li ser torên civakî dest bi operasyonan kir û kesên li ser Twitter û Facebookê xwe li dijî şerê Efrînê parvekirinan kirine an hizrên xwe anîne ziman, bi hiceta ku propagandaya rêxistina terorê kirine hatin girtin. Di nav di rojan de ji pêncî zêdetir kes hatin girtin ku tenê hejmara a Amedê sî ye. Di navan de gelek rojnamevan bi zavkarên mafê mirovan jî hene. Hevseroka Kongra Civaka Demokratîk Leyla Güven jî piştî lêpirsînê roja duşemê hate desteserkirin. Her wisa heqê parlamenterên HDP Ayhan Bilgen, Ahmet Yıldırım û Alican Ünlü de jî lêpirsin hatiye destpêkirin. Xecî Can Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.